Wezareta Daristan û Cotkariyê ya Tirkiyeyê biryar daye ku piştî bendava Germavê li ser çemê Dîcleyê bendava Cizîrê jî çêbike. Rayedarên Tirkiyeyê didin zanîn ku ew bi vê avê dê cotkariyê bikin, elektrîkê hilberînin û ava vexwarinê peyda bikin. Hêj ne diyar e dê bendav kengî bê çêkirin, lê belê şêniyên gundewarên li derdora çemê Dîcleyê bi fikar in. Şêniyên gundan dibêjin, rayedaran ji wan re gotine, xaniyan çênekin, daran neçînin. Xwedê xweşiya gund te çi teşîd be vê fêkî û derê me heyî hemîş axê çêdibê. Bindirî dan me got ne xaniya çêkin û ne darka biçînin lê bi xwe dem diçînin. Tabî wê heqê me bidin me erdê me hemî tapolî ne ma. Li gorî plansaziya dewletê bendav dê bi 3 738 000 lîreyan bê çêkirin. Deşta di navbera navçeyên Nisêbîn, Hezex û Cizîrê de dê bi ava vê bendavê were avdan. Her dîsa tê plankirin ku ji bendavê salane 890 milyon lîre dahat bê wergirtin. Şêniyên gundan dibêjin, rayedaran ji wan re gotine ew wan mexdûr nakin. Lê belê şêniyên gundewaran naxwazin gundewarên xwe bi cih bihêlin. Ez 7 salîm heta niha dibêjim baraja çêbê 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 heta niha hê jî çênebiye hê jî çênebiye. Ev xelat bîst hûne. Ma bere mena vê ev e. Em naxwazin pê baraj mû bimînê pê gund mû bimînê pê dinya. Dinya mû nîne em wê kî berê. Memleket xweş e gundê mû xweş e. Tu der nabê ax. Ax şîrîn e. Rayedarên Iraqê berteka nîşanî çêkirina bendavê didin û dibêjin dê Tirkiye avê li ser Iraqê bibire. Mafnas û çalakên rêxistinên parastina jîngehê tînin zimên ku mafê Iraqê jî heye bi dadwerane ji ava Dîcleyê sûdê werbigire. Avaş em bêjin ji Dîcle heya diçe Şatul Erebê em bêjin li Körfeza Basrayê. Goreyî qanûnê navneteweyî dewletê navneteweyî ev maf mafê hemî dewlet e. Gorê wekî em bêjî hem şêniyên derdora vê bendavê bê çêkirin jî û heya em bêjî heta li Iraqê li heya dewletên navneteweyîn dî jî gorê gelek parvekirinek adîlane pêk bê. Çemê Dîcleyê çavkaniya xwe ji gola Hezar û rûbarên li derdorê digire. Çem 1900 kîlometre dirêj e. 523 kîlometre di nav sînorê Tirkiyeyê de diçe. Bi çêkirina bendava Cizîrê ve bi hezaran şêniyên van gundewaran dên gundê xwe malê xwe bi cih bihêlin. Gundewarê wa zevî bağ û bostanê wan jî her dê di bin avê de bimîne. Ji aliyê din ve rayedarên dewletê dibêjin ji vê bendavê dê ji bo 100,000 kesan derfetên kar peyda bibin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Cizîr.